Moldê me ê 24 saet heye. Ana carê rojê 4 saeta, cana jê 5 saeta, cana 2 saeta. Kêm dibe em dibê mesele çî dibê mazot hîn ji me re nehatî. Heya bê. Yanî em perê em perê xwe didin jî û 4-5 saet ji me kêm yewmiyen haliyen wilo yî. Ew wilo dibêjin îja mazot kêm e ne kêm e em nema zanin. Berê 24 saet qut nedibû yanî 24 saet em mehê em her em bêrkî 100 hezarî didin. Ana car cana jê saet yek di do qut dibe heya neh deh. Cana jê heft qut dibe heya neh. Em em dibê çi meseleyê dibê heya mazot ji me re bê. Îca mazot awa nizanim çilo ye em tişkî em nema jê fêm dikin. Ev xwediyê molda va kirin 16 û nîv e dibê û her ro du saeta tefînin û sê saeta pê dixînin wema dibê mazot tune ye û heval nadin me û heme neraz dibêjin. Xwedê heval didin we û mazotê berranî hemûkî difiroşin. Ma zê çi bêjim? Tu dire gilî jî dike valayî. Ayê wer muxalefakî li waxîn xerabtir dibe. Wellahî carna sê çar saeta tefîn, carna du roja tefînin dibe mazot neyî. Dixin stêya vala de. Û mazot heye em çavê xwe dibînin dire. Em li hera xerbî ne. Qamişlê me li ba Camiya Qasimo mehela Xerbî. Û ez vedimînim ev ev 80 sal min divê de ne. Mazo muwelid yani muwelidê du mel û muwelid sê muwelid nêzîkê me ne alem heme ji wan gazna dikin û kes ji wan xweş tune ye û her deh deqa nîv saetê qut dibe û gelkî jî distînin beqlê me em pê 100 110 hezar distînin û ersas 24 saet bi xwedê 16 17 saet heya dî ya nade û a di jî meselen 6 ampere hin 8 ampere 10 ampere tê pampakê çî dike tenayî fesilî yanî wê quwetê nade û alem hemû gazna ji wan dikin û em bi hêvî ne ji ê wek ku dibêjin mesûl ê ku mesûlê vî tiştî yê ser bisekine û muhaseba wan bike alem feqîr in wê mehê milyonkî milyon nîvkî du milyona bide û ke heva xwe çik nayê. Hêviyê me pir mezin in ji şaredariyên me ku çareseriyekê ji bo kehrebê bibînin. Niha sotomenî, mazot jî nemaye. Xwediyê molîdata cinatora dirin rêvebiriya sotomeniyê a mehrûqata dibêjin mazot tune ye û kar û barê vî miletî hemî sekinî ye. Esnaf hemî sekinî ne. Ez bi hêvî im dengê min bigihê rêvebirên şaredariyê û ê rêveberiya sotemeniyê ku çarakê ji vê pirsgirêkê re bibînin di demek acil de.